Elî Şêr ciwanekî Hesekê ye, Kurd e, weke navê xwe Şêr e yanî. Çima dibêjim Kurd e? Ji ber ku li Hesekê ji xeynî Kurdan jî xelkên din, neteweyên din hene. Elî 15 salî ye, di sala 2016 de ji dayik bûye. Lê boksêrekî mezin e, weke navê xwe di avêtina boksan de jî zîrek e. Elî boksan baş davêje, weke avêtina boksan di xwendina xwe de jî zîrek e. Ew şampiyona Komarî ya Sûriyê de li seranserî wî welatî ku li Helebê bi rê ve çû destpêkê sêyem derket. Piştre xwe şidand vê carê li ser asta hemû Sûriyê bû yekemîn bû şampiyonê boksê. Elî Şêr ji Rûdawê re got ew li ser asta parêzgeha Hesekê jî yekem e lê li Hesekê li wê parêzgehê mixabin dibêje kesek giringiyê nade spora boksê.